Silav roj baş hevanno hevîdikû te başin selametin çend û çi hene li ber destê me mecbû we amadekirine. Eger hûn amade bin em bi hev re pêşkêş bikin pêşî em biçin Rojavayê Kurdistanê. Ev dîmenê ku hûn dibînin anha li ser ekranê ji Rojavayê Kurdistanê ne. Binêrin. Ev tev ji Qamişlo hatine dîmenên nû ne. Dîmenên îro ne. Min ji ajansa Anhayê wergirtiye. Yani li Qamişloyê ji ber kêmbûna benzîna baş li pêşiya benzînxaneyan qelebalığa van seyyareyan çêdibe rêveberiya Sotemeniyê diyar kir ji ber sînordariya ev parên du roja carekê tê Qamişloyê ev mesele çêdibe pirsgirêkekî ciddî ye însan bi erebeyê xwe bi teksiyê xwe bi kamyonetê xwe diçin dikevin rêzê benzîna baş biriya bernameya El Müstefîd litreyekî bi buhayê 55 sentan tê belavkirin lê ji ber sînordariya parên heyî li bajêr ev jî biye sedema qelebalixî li pêşiya benzînxaneyan. Ajokaran diyar kir ku ew ji serê sibê ve ji bo ku para xwe ya benzînê werbigirin li ber benzînxaneya radiwestin dikevin dorê. Vê demê saetên rawestînê ji ber kêmbûna benzînê zêdetir dibin. Rêveberiya Sotemeniyê ji ajansa Anhayê re beyan kir ji ber para benzînê ji bo bajêr hatiye sînordarkirin pirsgirêk derketiye û ev pirsgirêk hê jî didome. Du rojan carekî benzîn digihêje bajêr ev yek ji dihêle ku li pêşiya benzînxaneyan qelebalix çêbibe. Yani ev dîmenên me li welatekî Wisa ye li ser deryaya benzînê ye mazotê ye yani petrol em dünya alemê têr dikin lê em nikarin xizmetê ji milletê xwe re bikin bi tiştek ku di destê me de heye. Doh li Bahamayan balafira rêviyan ketxwarê di encamê de 10 kes mirin. Tevî pîlot bi qasî 10 kesan jiyana xwe ji dest dan. Belkî jî hêjmara miriyan zêdetir bibe ji ber ku kesê wenda jî hene. Doh roja serxwebûnê ya Bahamayan bû. Bahamayan di dehê tîrmeya 1973 de serxwebûna xwe ji Ingilistanê girtibû. Gravekî ye. Gravekî ye li nêzê Miami'ye. Di biniya Amerîkayê de ye û li bakurê evê ye Kuba. Li wê derêceyê de ye. Serokvezîrê Bahamayan Philip Davis di civînekî çapemeniyê de di derbarê meselê de axivî vê felaketa ketina balafirê de got cî ku divê bibiya rojekî pîrozbahiyê anha roja me dema me veguheriya şînekî rayedaran hîn beyan nekirine ka kesê ku jiyana xwe ji dest dane ji kîjan welatî ne hem welatiyên Kuderê ne ew hê nediyare di aynî demê de lêpirsîn jî heye ji bo diyarkirina şert û mercên bûyerê çawa çêbiye çawa pêkhatiye yani li pê qutiya reşin bawer dikin li beşa bakurê komgrava Androsê qewmiye ev qeza mezintirîn koma gravên li Bahamaya ne li Okyanusa Atlantîkê li bakurê Kubayê ew jî dikeve biniya Miami ya eyaleta Amerîkayê. Nüfusa evan nüfusa vê gravê ne tenê gravekî ye ji pir grava pêkitê nüfusa wî gelekî kêm e. Hinekî hewesiya xwe pêyanî derdora 300,000 nüfusa van gravan heye serxwebûna xwe îlan kirine ji İngilîzan girtine İngilîz dagirker bûn zemanê xwe de çima hewesiya xwe mirov pêkitîne êdî ji dagirkeran dagirker hilbijêre ji xwe re. Em rastê dagirkerê wisa hatine hevanno ne dibe him ne dibe gim tenê dibe tune tenê dibe hûn tune ne. Xwazî dagirkerê me İngilîz bana Fransî bana mesela dagirkerên Sûriyê Fransî bûn dagirkerên Iraqê İngilîz bûn xwazî Kurdistanê jî girti bana zemanê berê de bav û kalê me nehîştin İngilîz bibin dagirkerê me
ji dagirkeran Türk hilbijartin iyice hat sereme. Evet hat sereme. De dünyayı da zamanı biteni ku kadeheye Kurdiye. Lütfü dereki dünyayı zamanı ki ne kadeheye. Lisser rüye arde teni Kurdi kadeheye. Evci jali Türkan ve hatiye kadeheye. Ya kader ama kader ama evet. Velatı biteni ku zaman kadeheye devlete Türkiye rastı hevatı. عجب جبوی ام بو وسیله کتنا بالافر محوسیه خو به خلکی آنی خوازی ام داگرکری خلکی بیانا یعنی جنا خلق دشونا ترکادا خلق دن داگرکری ما بیان هم زودا گیشتم زر سرخابونا خو زودا یدی مینه گوتا مینه گوتا کو سرخابون تشتکی نگاتیفه سرخابون تشته هری پیروزه دو dünyada رومتیه مرو سر بلنده مرو خواه بخار رواد به پرخوشه yani Türk nain وڵات ئێمە تێبلێ هەم ناکن دەست درێژی ناموسامێ و کێچ و ژنێ مە ناکن سەرخەبوون خۆشێ ئینسان ئێمە وڵاتی بڕێوە ببن باشترە yani tabii ki li her derê diktatûrî heye û filan û bêvan lê li cem jî dikare çêbibe ne mesele ye we got deng baş e problem tune ne süper di derbarê pêvajoyê de em çend tişta bibêjin hevanla tamam em bêjin niha biya min beriya çêkirina qanûnên nû di derheqê Kurdan de di derheqê pêvajoyê de ez divê qenaetê de me ku pêşî divê qanûnên berê xirab bibin çi ne qanûnên berê qanûnên berê ku bûne sebebê girtina Selahedîn Demirtaş qanûnên berê ku bûne sebebê girtina bi 10,000 însanên me ji ber dava Kurd û Kurdistanê hatine girtin ev qanûnên dewleta Tirkiye heta ji holê neyne rakirin tu qanûnên nû çêbikî bikirî çi mesela qanûnên nû tenê rê li ber te vedike ji bo tu werî çek û silahê xwe dayînî bikevî nava Tirkiye ama heta qanûnê berê hebe îmkana ku tu bikaribî siyasetê bikî heye hezar hev qanûnên nû çê bike ew ê bi qanûnê berê re bikeve nava nakokiyê paradoks çê dibe çima çünkü kanun tiştekî wisa ye nakokî naxwaze yani wextê ku te got Kurd heye mafê Kurdan heye Kurd dikarin ya ew jî tiştekî absûrd e ya çawa me rû qanûnê de dinivîsîne ku Kurd heye ya ew jî bi rûmeta me dikeve ya çawa heye memtune ne ew jî tiştekî pir şermê ye ji ber vê yekê tu rabît qanûnê de binivîsînî Kurd heye heqê Kurdan heye zimanê xwe û di pratikê de pêk bînin ew jî şerma me ye yani tişek wisa nabe çünkü helbet heye ya qanûnê de mirov dikare binivîsîne elo welo heye ji xwe heye tenê tiştek lazim e hemî qedexeyên berê ji holê werin rakirin dewleta Tirkiye lêborîn bixwaze û xweseriyekî pir berfirê hebe li Bakurê Kurdistanê yani formülekî were dîtin merû dikare li ser biaxife niha raporekî nû heye ya Wexfa Aştî em bi hev re bixwînin rapora Aştî Wexfa Aştî li ser pêvajoyê raporekî ji 15 maddeyan belav kiriye Wexfê xwast ku ji bo serkeftina pêvajoyê divê garantiyên hukûqî werin davîn kirin hinek divê çarçovê de rapor pêşkêş kiriye yek ji meseleyên sereke ku dewleta Tirkiye dikare di pratikê de pêk bîne rakirina sîstema cerdevaniyê ye yani qorucu sîstema qorucîtiyê bi cerdevaniyê divê were rakirin mafê nasnimeyî bikevin bin parastina qanûnî rapora bi navê berpirsyariya me ya dîrokî balê dikişîne ser wê yekê ku di navbera Partiya Karkerê Kurdistanê û artêşa Tirkiyeyê de şerekî çekdarî tune ye mirin tune ye kuştin tune ye
yani de diroka 5 salên dawiyê de cara yekeme agirvesekî hakikaten de pratikî de pekte veya baş e. Yani vakıf balê dikişîne ser vê rewşê di çarçoveya pêvajoya çareseriyê de mirin sekiniye. Vakfê beyan kir û derfeteke zêrîne îmkaneke zêrîne di destê saziyên siyasetê de ku aştî bikeve bin garantiye û ev jî dikare bibe bingeha sed salan. Di destpêka raporê de tê gotin ku divê parlamentoya Tirkiye bi awayekî çalak derkeve pêş çarçoveya hukukî saziya yani vê pêvajoyê bi zelalî diyar bike. Tamam mı? Nasnameya pêvajoyê. Ev pêvajo çi ye? Çarçoveya wî ya hukukî çi ye? Çarçoveya siyasî çi ye? Ev pêvajo çira xizmetê dike? Yani çarçoveya hukukî û siyasî ya vê pêvajoyê divê zelal bibe. Yani ev ne zelal kiriye? Vakfa aştî vê yekê dixwaze, rast e. Ya din nexşereya aştî divê bi lihevkirinekê herî berfireh ala bin banê parlamentoyê were amade kirin ji bo ku tu şik û guman di nava civakê de nemîne. Divê şert û mercên xebatê, şert û mercên jiyanê tekiliya bi Abdullah Öcalan re li gorî pîvanên dewleta hukukî bawekî zelal carekê din werin rêxistin kirin. Çima? Ji bo ku rola wî ya ji bo aştî di pratikê de pêk were. Mijarekê din ya girîng ew jî garantîkirina hukukê ye. Yani dabînkirina garantiya hukukî ji bo çi? Ji bo hemû kes û saziyên ku divê pêvajoyê de kedê didin. Kî divê pêvajoyê de bixebite sibê du sibê bila qeza bela neyê serî wî. Neyê sûcbar kirin, kes kesî navêje hepsê. Ev jî mühîm e. Ne? Hemû kes û saziyên ku divê pêvajoyê de kedê didin. Vakfa aştî beyan kir ku divê xebatên çekdanînê tenê ji bo bîrokrasiya ewlehiyê neyêhîştin. Divê çavdêrên sivîl ên serbixwe jî tevlê pêvajî bibe. Baweriya civakê xurttir bibe. Yani MİT û istihbarata Tirkiye û tenê artêşa Tirkiye bi meseleyê re alaqedar nebe, saziyên sivîl jî, saziyên hukukê jî bi meseleyê re alaqedar bibin. Ji bo hinek milletê me bikaribe bi meselê bawer bike. Vakfa aştî destnîşan dike ku divê xebatên çekdanînê tenê ji bo bîrokrasiya ewlehiyê neyêhîştin. Divê çavdêrên sivîl yên serbixwe jî tevlê pêvajê bibin ku baweriya civakî xurt bibe. Ev rakirina sîstema cerdewaniya xalekî mühîm e. Vakfa aştî daxwaz dike ku di çarçoveya reformên ewlehiyê de sîstema cerdewaniya ya ku anha mîratê serdema şer e bi temamî were rakirin. Tê xwestin ji bo ku cerdevan êdî ji dewletê re xizmetê nekin, şêk û silehê xwe berdin, ji bo vê yani ji bo cerdevanan bernameyekê nû ya jiyanê were amade kirin. Ew jî ji bo ku bikaribin entegrê jiyanê bibin. Daxilê nava jiyana sivîl bibin. İdara xwe bi şiklekî din bikin, ne bi kuştina insana. Duwarê huquqa înfazê û reformên darazê de jî çend pêşniyaz di raporê de cih digirin. Lê mesela cerdevanan gelekî mühîm e. Veya min nebîstiye ji derdorên Partiya Karkerên Kurdistanê jî divê mirov bibîse ku zextê bin ser dewleta Tirkiye pergala qorûcîtiyê bi temamî were rakirin. Em çawa bizanibin ku sivê du sibê dewleta Tirkiye van qorûciyan li deverên din bikar nayîne. Nabel qandîlê bi cih nake. û naxe xizmeta şerekî din em naxwazin milletê Kurd were bikaranîn. Vakfa aştî daxwaz dike, yani vana hemû ji dewleta Tirkiye daxwaz dike qanûna tekoşîna li diş terorê jê ra dibêjin TMK li gorî standartên navretewî yên mafê mirovan were guhertin, di demekî dirêj de jî ev qanûn bi temamî were rakirin. Tê diyarkirin divê raporê de divê ji bo vegera dilxwazî yani bi rıza dilê xwe ji bo tu vegerî ya kî ya wan kesên ku li derve ne binasaziya qanûnî were amade kirin.
Kesin li derva kine yani el Avrupa'yı ne, el Kandil'i ne, el çeku silah da desi ondan ne. Jibuku ev insanın me bi tamamı bi rıza dili xwe bi karbon vegerin welatê xwe di nava ewlehiyê de dibe qanûnekî were amade kirin. Qanûnê berî were hilweşandin ê nû jî ji bo vegera wan. Yani wextê ku hatin qere nekeve hepsê. Tiştekî neyê serî wan. Banga berdana girtiyê nexweş tê kirin. Ê ku rewşa wan giran e. Tamam. Divê rewşa girtiyên siyasî di çarçoveya darizandina dadperwer adîlane de carekê din were nirxandin û dawî li sîstema qayyûman were amîn. Mesela ez bi xwe tevlî vê hevokê nabim. Çima? Çünkü rewşa girtiyên siyasî di çarçoveya darizandinekî adîlane de çima carekê din were nirxandin? Qanûnê berî radikî û hem tu tiştekî dibêjî. Her insanê ku ji dawa Kurd hatibe girtin serbest e. Çünkü xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê êdî ne suç e. Tiştekî binivîsînî bes e. Çima car da bişînî mehkemê? Bişînî mehkemê ji bo çi ye? Jinû were darizandin ji bo çi ye? Ka em dîsa binêrin. Hakikaten suç kiriye nekiriye. İcab nake. İcab nake. Afû jî îcab nake. Navî ne afî? Navî ev insanê me bîla sebeb hatine girtin. Suç nekirine. Tamam? Ya ji ber vê ev rewşa girtiyên siyasî yani çawa ku anha em acîlen dixwazin girtiyên nexweş werin berdan dibe hemî girtiyên siyasî werin berdan. Naskirina nasnameya Kurd, naskirina perwerdehiya bi zimanê dayîkê, Wexfa Aştiyê di dawiya rapora xwe de balê dikişîne ser koka pirsgirêka Kurdan, destnîşan dike ku naskirina nasnameya Kurdan, garantiya mafê perwerdehiya bi zimanê dayîkê, şertên bingehîn ê Aştiyeke rasteqîn e. Rast e. Wexf teqez dike ku Aştî ne tenê bêdenkirina çekan e. Di aynî demê de veguherîna demokratîk ya dewletê ye. Li gorî nêrîna Wexfê eger siyaset di mecrayên xwe yên xwezayî de biherike, hukuk bawekî wekhev ji bo her kesî were bicîhanîn, Tirkiye wê karibe carekî din di nava xuşk û biratî de jiyana xwe yê hevbeş ava bike, ancak bi vî şeklî dikare. Vana hemî di demên pêş me de her êvar em ê li ser bisekine em ê nîqaş bikin. Yani fikra we jî merak dikim. Çünkü canan fikrekî dikare gelek rêyên nû ve bike. Mamoste Mithat Sancar jî hin tiştan dibêje. Ez ê di bername pêş me de behsa gotinên Mithat Sancar bikim û Nedîm Seven û gelek axaftinên li ser vê pêvajî. Hevan no Kongre Amerîkayê bêje heta ku ez 400 we hebin F-35 ji bîr bikim. Endamê Kongre Amerîkayê ji bo vegera Tirkiye ya bernameya F-35an şertê berdana bi temamî ya sistemên S-400 ên Rusyayê dubare kir. Senatoran bertek nîşanê sinyala danı Trump ya nermkirina cezayan da û destnîşan kir ku qanûn zelalin sê navên gelekî krîtîk yên ji baskên Kumarî û Demokrat ên Kongreyê Amerîkayê ji rojnameyekê Yunanistanê re axivîn. Serokê Amerîkayê Donald Trump di lûtkiya NATOyê ya li Enqereyê de sinyal da dibe ku cezayên li ser Tirkiye nerm bike, lê Kongre hema ket nava tevgerê û got ew qas nehêsane. Senatorê Kumarî Jim Risch helwesta ya Kongreyê li ser vê mijarê bi zimanekî zelal alî ziman, Risch diyar kir ku li pêşiya hevkariya parastinê ya di navbera Washington û Enqereyê de astengiya tenê ew mûşekên Rusyayê ne S-400 hebûna sistemên S-400 ên Rûsî di destê Tirkiyeyê li pêşiya kûrkirina hevkariya me ya leşkerî û parastinê astengiya herî mezin û demdirêje. Ez hêvî dikim ku Tirkiye di dawiyê de dest ji van sîsteman berde û em ê karibin vê krîzê bi temamî hal bikin. Wekî din Senatorê Demokratan Chris Van Hollen jî ew jî daxife bi zimanekî gelekî tund dibêje. Dijberiya xwe ya tevlîkirina Tirkiye ya nava projeye F-35 dubare dike, dide zanîn ku rêveberiya Trump nikare qanûnan bin pê bike. Hevan no, ev cî ku ez lê me tê girtin li derva me, ez xatir ji we dixwazim di saetên pêş me de saet 21 de ez ê bernameyekî ji we re çê bikim. Heta wê demê bûyerên nû hene derbarê pêvajoyê derî jî em ê agahî nû bidin. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad. Dem baş hevan.